Piştî demekê ji erzanbûna nirxê zeyta zeytûnan li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê, niha bihayê zeytê bi rêjeyeke berbiçav baş bûye. Lê bazara zeytê ne cîgîr e û cudahî di navbera herêmekê û herêmeke din de di bihayê zeyta zeytûnan de heye. Kemal Îzzet ku cotkarekî Efrînî ye, ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa rewşa bazara zeytê li wê herêma Rojavayê Kurdistanê kir. Sala çûnê salê zeytê ji 55 dolar heta 75 dolar re bû. Mûsim rind bû û li destpêkê mûsimê de bi 75 dolar bû tolê daket heta 50 55 dolar. Îsal mûsim tune ye zêtirî yanî mûnetê milet bi îşkê besît zêde bûye. Baran tune bû, mûsim tune bû. Ti cara jî îsal çûnî bi milet hikimî. Li gorî zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji çavkaniyên cuda wergirtine, Derdora 120 dolarî bihayê yek teneke zeyta 16 kîlo ye li parêzgeha Idlibê. Derdora 95 dolarî bihayê yek teneke zeyta 16 kîlo ye li herêma Efrînê. Derdora 85 dolarî bihayê yek teneke zeyta 16 kîlo ye li herêma Kobaniyê. Lê ev bihayê zeytê li gorî rewşa bazarê tê guhertin û kêm û zêde dibe. Îsal ji 95 dolara heta 90 dolarî ye hesab esîdê gende çar şixet pênc şixet îro heqê gende dora 95 dolar e. û ser çetin ticar pê dihukime. Bi şêweyekî giştî bihayê zeyta zeytûnan îsal beramber par baş bûye û di navbera 20% heta 50% de zêde bûye. Li gorî çavkaniyên ku ji Rûdawê re axivîne, kêmbûna berhema îsal ya zeytûnan û vebûna rêyên navxwe li Sûriyê piştî ketina rejîma Esed, nirxê zeyta zeytûnan li bazarê bilind kiriye. Husên Umer, Rûdaw.